الحقيقة اليوم نحن اللي شاهدنا راستی تشتا که ما ایرو دیت و از دخوازم به زمان گل سوریه ببیجم اوه که تشتک جبلی وریسی سیدار نهجای بیرانی ناوی خوینه. تا آخافتن داخویانی و زمان نکاره وصفه و تراژدیه و وی هولوکوسته بکه. کجالیه کسین مینا وسیم اسد، عاطف نجیب، ابراهیم شویجی و کسین خوینخوار و پجر به هاتیه کرن که دیروکا مروواهیه دمینا کوان نینه. جبلی دیمنه کی وکیه بری نها تشتک نهجایی وانه. شوي. بێگومان ئەم gelekî kêfxweş bûn ji ber ku dadwerî hem ji Xwedê re pêk hat. Divê her tawanbarek li dinyayê di jiyanê de cezayê xwe bibîne. Helbet em ê kêfxweş bibin, maşala niha tu kêfxweşiyê li ser rûyê xelkê dibînî. Ji ber ku hem ji Xwedê re piştî 14 salan ewleyî û aramî çêbûye. Yasa hat bi cihanîn û tawanbar li cihê ku hek dikin lêbin hatin danîn. Ev zilamek û îro cezayê sêdarê lê hat birîn, zilamekî dekar, tawanbar û gunehkar e. Ew dek û dolaban dikin û Xwedê jî dek û dolaban dike û Xwedê baştirînê dek û dolabkeran e. Tişta ku îro qewimî, encama her duaya mexdûrekî, her duaya dayîkek ke cegerşewitî, her duaya sêwî û jinebiyekê û her duaya evîndarekî ye ku ji ber vî tawanbarî û kesên mînawî ji hezkiriyê xwe bûye. Hem ji Xwedê re ku dadwerî ciyê xwe digire, hem ji Xwedê re ku dilê hemû kesên ku niha rastî zilmê hatine, sar dibe dema ku dibînin her kesî hetê xwe standiye. Em kêfxweşin bi derxistina hikmên wiha li dijî kesên tawanbar ên ku bûn sedemayê şîngelê Sûriyê. Xwedê qerebûya zêremendan û malbatên şehîdan bi xêrê bike ya Rebî. û hem ji Xwedê re ev dadwerî ciyê xwe girt û em kêfxweş in.